Şarezayê siyaseta navdewletî Doktor Mûsa Kaval ji Parîsê mêvanê min e. Silav bo te kekê Mûsa. Kek Mûsa em dikarin bêjin ku proseyek li Tirkiye dest pê kiriye girêdayî ez nebêjim pirsa Kurd, doza Kurd. Ferm. Belê destpêkê de spas ji bo hewe û silav û rêz ji bo hemî temaşemevan vana û Rojnamevanên Kurdistan 24 ê. Ferq nake nav em bêjin pirsa Kurd çi bêjin doza Kurd yani eynî tişt e lazim e di vê derê de bi rastî ser peyva û gotina zêde niqaş neyê tekirin ser naverokê bê tekirinê. Pirseke heqîqî heye û her kes zanîtin. Bêguman em bînin astê di bilind de axiftin ser hatiye kirinê. Serokê Komarê Duhê axiftineka dirêj kir û gelek yanî îşaret bi gelek tişta kirin. Her wisa berî hingê Dewlet Bahçelî her wekî em zanîn yek ji wan kesa wê ku partiya wê zêdetir li dijî mafên Kurda bûn heta niha û nizanîn paşerojê de dê çawa çêbîtin. Ew jî hindek mesaj û hindek daxwaz kirin û ê gavê ev ketiye rojeva Tirkiye û ya Kurda jî û her wisa di asta navdewletî de jî çapemeniya cîhanî de jî dengekî mezin yê daye. Kekê Mûsa, belê. Kekê Mûsa ger mirov bigirê dest nuha AK Partî, MHP, dem Partî û CHP bi awayekî pozîtîf xwe nêzîkî vê proseyê dikin yan jî vê pêvajoyê dikin. Her wiha Partiya Deva, Partiya Pêşerojê ew jî pozîtîf xwe nêzîk dikin. Yanî ger konsensûseke wisa hebe li gora bahweriya te pirs dê bikeve riya çareseriyê de tu çawa dinirxînî, xwendina te çawa ye? Belê her tiştekî li ser niyeta dewletê dimînîtin. Eger dewlet niyeteka dirust ya heqîqî bete nîşadayînê pirsa çareserî bêguman dê çêbîtin û kes neşêt bîte asteng. Bila kes nebêjîtin dewletê biyanî naxwazin yan filan naxwazin yan bêvan naxwazîtin. Bi lewla heke ema hemî tişt ji tişta bê ji Kurda bête xwestin û pêngav neyê nehavêtin, evî gavê çareserkirin dya bi zehmet bîtin. Çimkî Kurda berî nihe de gelek tiştê dîtin. Em car duhît axiftina Serokê Komarê de çend xalê girîng hebûn. Yek têkiliyên tarîxî di navbeyna Kurda û Tirka de wextê Selqûçoqiya de yanî teqrîben 953 sal e heta nihe. Ya dîtir behsê birayîtiyê kir, ya dîtir behsê jin hezkirinê kir, ya dîtir behsê birayîtiya dînî kir. Teban ev tenê tiştê ti hemî tiştê qîmet in bes gelo ev çareseriya ku em niha behs dikin dê wekî rewşê berê bikin yanî hewcehî dê bi Kurda hebîtin piştî hingê jî dê patka xwe dane Kurda her wekî me zanî şerê cîhanê yekemîn de yan jî 1071 de wextê Kurd çûn bi sebebê Kurda Anadolu bû bû welatê Tirka yan jî 1900 û bibore 1516 de 14 û 16 de wextê ku Belê. Kurda alîkariya dewletê kir ya Osmaniya û Kekê Kekê Mûsa ez ez bi pirsekê berdewam bikim heta ku tu telefonê bigirê tu dizanî. Na na min girt. Tu Belê. kerem ke min girt. Min girt. Îro îro kongreya dehemîn kongreya bizîşkiya Mezopotamya ya yanî Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê jî Bizîşkên wê amade bûn. Cenabê Serok Berzanî li wê derê gotarek pêşkeş kir. Destpêkirina proseyekî wisa ya aştiyê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye bi awayekî pozîtîf nirxand û xwest ku kosp jî astengî jî li ber proseyekî wisa dernekevin, ev prose bi ser bikeve. Xwendina te li ser bigirim, dîtina te ji. Bêguman gotina Cenabê Serok Mesûd Barzanî Gelek cihê rêz û hurmetê ye û gelek qîmeta wê ye hê nav Kurda jî û ji derve jî. Her wekî ya wî jî kerem kirî pêdiya Kurd hemî piştgirtiya vê pêvajoyê bikin. Belê wela bêguman ev pêvajoya. Navê em çi navê bideynê bila navê bideynê bi ser nakevîtin eger naveroka wê nebîtin. Tiştê bala min kêşa duhî Serokê Komarê gelek tişt xwestin, îşte tiştê dixweş gotin bes Kurda gelek tişt xwestin, birayîtî xwest, mesela dînê xwest, mesela tarîxê bes tiştek bo Kurda diyar nekir kadê çi dete Kurda ecêb e. Yanî ew tiştê ku Kurd dixwazin yê çi ye. Mesela ke em bêjîn hezkirin. Wextê du kes hejêk bikin bêguman lazim e Kurd û Tirk hejê ku du bikin. Bar ke me ve îşaretê bi gotina Ziya Gökalp ketin axiftina nivîsê di xwe de behsê vê kiriye. Lê wextê mirov hej miletekê dike, birayê xwe bike lazim e hej zimanê wî bike, hej welatê wî bike, hej çand û kultura wî bike, zimanê wî qedexe neke, navê welatê wî, navê bajêrê tu bi zêvrîn te ve qedexe neke. Hezkirin dê kirinê ê ne bi gotinê. Ya dê tirê behsê birayîtiyê. Birayîtî jî eyn wext e. Wextê mirov du birayît êk bin, bavê mirovê mirîtin, heqê tu aşî bî êk in. Belê wela heke êk bêjte êkê ez çi bixwazim dê wide me te, yê dîtirê bo min e, ew ê gavê nabê te birayîtî. Lazim e em terkîzê bi rastî ser vê rê bikin. Yanî lazim e naverok û armancê divê bêjin ewa dîtirê vê aştiya henê ne wekî yê dîtirê bin. Min dixwast mesela birêz Erdogan gotiba em dê filan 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 hiqûqê di Kurda lê zivirînin, heq û hiqûqê wa mafa lê zivirînin, nasnama wa ye gelek tişt in. Qet behs nehate kirin. Dewlet Bahçelî hez wela behs nekir. Ji di vê demê de aştiya yek alî ya bi zehmet e. Aştî lazim e, aştî bi xwe di zimanê kurdî Hezkirin jî wisa ye, ne wisa ye kekê Mûsa, hezkirin jî wisa ye, hezkirin yekalî nabê. Hezkirin jî dualî dibe, ez ji te re bêjim rêzgirtin jî dualî dibe û wekî ku te kerem kirî kurd jî li hêviya kiryaran in û pêngavan in ku ev hezkirin di pratîkê de xwe destnîşan bike. Spas bo te Doktor Mûsa Kaval ji Parîsê. Spas bo hewe jî ser çawa. Xêr biçe.